گفتوگۆی زیاتر لەسەر ئەم بابەتە دەکەین لەگەڵ میوانەکەم بەڕێز عەبدولحەلیم سلێمان، ڕۆژنامەنووس و شرۆڤەکاری سیاسی لە حەسەکە، میوانی کوردستان 24. بەڕێز عەبدولحەلیم، ئەوەی کە گەیشتە ئەم دۆخە چی بوو؟ هۆکارەکەی چی بوو؟ یعنی هۆکارێ وێ پرن، یعنی کۆمەلەک ژ هەوکارا هەی، لێ زیاتر ئەوە کو هەبوونا کوردا لە حەلەبێ ببە ئارمانج کو ببە دەڤەرەک خڕ و ژ ئەم بێژن ئەو نفوزێن ئێ گروپێن بسەر تورکی ڤە و ت هەبوونا کوردا وەک دوارێ ئیداری دە یان ژی هێزەک وان توانەیەک وان لە ڤی جیێ ئێ کو دیرۆکا وان لێ یێ نەمینە. ئەڤ ئا سەرەکەی و ئا ئا ئارمانجا ئا ئا کو هەدەفا ئا ڤێ ئێریشێ ئەو کو کو کورد هەبوونا وان di vê deverê de lawaz bibe û nebe fakterekî dikaribe rolekê bilîze. Ji ber ku berê jî yanî ew lihevkirin hebû a yekê Nîsanê di navbera hikûmeta Dîmeşqê û Kurda de yanî rê vedikir ji bo ku tevlîbûn çêbibe, girêdayî bû bi wan lihevkirinên ê yekê Adarê. Lê gelek alî ne dilrehet bûn bi vê rêkeftinê. Bowlo herdem yanî ew ambargo li ser vê ئەو ڕێککەوتنەی کە ئەنجامدرا لە دێ ئادار لە یەکی نیسان چارەسەری دۆخەکەی نەئەکرد، بۆیە گەیشتە ئەم کاتە. یانی حکومەت پێ نەمەشیا تێ ئەو جیبجی نەکرد ئەو خالێن کو ژێ دهات خوەستن چ کو وێ بکن یانی ئەسایشێ بکن بەشەک ژ وەزارەتا ناوخوە یان ژی ئەم بێژن خزمەتگوزاریێن ئێ کو تێ خوەستن ژ ڤان تاخا رە بێ پێشکێشکرن دریا کو ئەو کۆمیتەیێن وێ بب بەشەک ژ ئیدارەیا ئا باژارێ حەلەبێ بجیبجی نەبوو، بەلۆڤاجی وێ یانی تم ئاستەنگی هەبوون، نەباوەری هەبوو و هەروەها êrîş û girtina xelkên sivîl hebûn. Yanî binpêkirin jî berdewam bû li gel xelkên Kurd li van herdu taxên Kurdnişîn û hejmara wan pir mezin yanî ana ji bo çi yanî ew pirsek e bo çi krîzek mirovahî çêdibe? Ji ber ku herdu tax yanî bi kêmanî di navbera 400 heta 450,000 kes Kurd tê de ne, herwiha ji pêkhateyên dîtir jî peyda dibin û piraniya wan jî ew koçberên bi zorê ku hatine koçberkirin ji deverên Efrînê yanî berê deverek ku êş dîtiye, azarê wan pir in, xemê wan pir in, hêviyê wan çêbû bi vê rêkeftina yekê Nîsanê ku dawî were li wan xeman lê belovacî wê gelek grûp hene yanî em nas dikin Heleb tê kontrolkirin ji aliyên wan grûpên ê ku beşek bûn ji artêşa niştîmanî a ku Tirkiye ew dirust kiribû û yanî qebûl nakin ku Kurd twaniya wan hebe li vî welat li vî bajarî. یانی پێتان وایە ئەمەی دەکرێت کۆمەڵکوژییە بەرامبەر بە کورد دەکرێت، هەوڵدانە بۆ گۆڕینی دیمۆگرافیای ئەم گەڕەکە کوردنشینانە؟ بێگومان یانی ئەڤ êrîşa ku hatî kirin û belavkirina wan nexşeyan ku bi hawê artêşa Îsraîlî dema ku hin dever li Xezayê destnîşan dikirin êrîşî wê dikirin ew jî xwedê giravî yanî ji bo ku sivîl neyên armanckirin lê belovacî wê yanî di van di rojê borî de ji xêrî îro hertim bombebaranek mezin hebû li ser taxên sivîl û di pê re digotin win dikarin derkevin yanî wan ew dixwazin taxê vala bikin îca di riya ragihandinê de xwanê dikin ku xwedê giravî deve êwayî hin yanî em bêjin senter yan jî navend çêkirin ji bo cîbicîkirina wan bi awayekî wek yanî meselê mirovahî lê ev tev de propaganda yê ji ber ku xelkên dîtir ê ku berê xwe dane Efrînê bînin binpêkirin çêdibe li ser riyê ê çûna wan ya Efrînê her wiha yanî ev armanca wan ku xelk vala bikin cî warê xwe û ew jî ji xwe yanî xelk deverê wan dîtir tune yê yanî li Efrînê binpêkirin berdewam e. Di nav deverên hikûmetê de. Xwe tê nabînin, ditirsin ji wan binpêkirinan. Ji bo wilo yanî armanca wan ew e ku ki ziyanek mezin bigihînin xelkê da ku ji vê deverê derkevin û ji xwe bombebarandina wan yanî ez ê vê nuqta meselak leşkerî yanî dema ku artêşa Îsraîlî dever destnîşan dikirin tê naskirin yanî ew çendîn artêşek profeşnal e, balefirê wan heye, rokêtê wan. بەلێ. دەنگت نەما بەڕێز عەبدولحەلیم سلێمان، من سوپاسی تۆ ئەکەم، ڕۆژنامەنووس و شرۆڤەکاری سیاسی لە حەسەکە لەگەڵم بووی.